Gelê Elihê, miletê Batmanê silav dikin, hûn her hebin, tekoşîna we bira her hebe. Lê rastiyek heye li vî welatî. Demek dirêj li vî welatî alozî heye, şîddet heye, şer heye. Em jî dibêjin ji bo ev alozî were rawestandin lazim e bingehek siyasî û hiqûqî were pêşxistin. Kurda destê xwe dirêj kiriye. Kurda ji bo çareserî, ji bo lihevhatinê, ji bo aştiyek birûmet destê xwe dirêj kiriye. Lê mixabin hinek naxwazin vî destî bigirin. Lê hertim ev mileta çawa bi salan tekoşîna xwe çareseriyê dimeşîne, ana şinda jî ji bo çareseriyê, ji bo aştiya birûmet e tekoşîna xwe bimeşîne. Helbet qeyûm bêhiqûqî ye. Qeyûm talankirina îrada gelê Kurd e. Em li hemberî we ne. Em hikûmetê re dibêjin ev polîtîkayana şaş in. Ev polîtîkayên qirêj ser Kurda ser nakeve. Hûn zanin demek kin de em çûn girava Îmrali. Rêzdar Öcalan silavê xwe Rêzdar Öcalan silavê xwe silavê xwe germ miletê xwe re şand. Got dema tu çûyî kî dere te silavê min ji miletê min re bêjî. Ez miletê xwe silav dikim. Rêzdar Rêzdar Öcalan li wê dereyê 26 sal in neheqiyek mezin çawa ser Kurda tê meşandin, çawa ser Rêzdar Öcalan tê meşandin, dîsa jî ji 93 heya ana ji bo çareserî, ji bo aştiyek birûmet dixebite, pêşniyar dike, dibe wek muhatabê çareseriyê, muhatabê aştiyek birûmet, ez li wê derê me, çi ser milê min keve ez ê pêk bînim. Lê bersiva we, bersiva we lazim e ne qeyûm be, ne talankirin û gaspkirina îrada Kurda be. Bersiva we lazim e ne zulm be. Serok Komar lazim e ev destê aştiyê dema bixwaze bigire, her tişt li ber çawe ye lazim e bigire. Xûn li vî welatî herikî ye. Li vî welatî gelek kêşa tê kişandin. Li vî welatî gelek bedel hat tê dayîn. Em dibêjin êdî ev axa têrî xûne bûye. Êdî vê axê gelek bedel daye. Dem dema lihevkirinê ye, lihevhatinê ye. Lê qeyûm gaspkirina îrada Kurda, nasnama Kurda pêşiya vî tiştî digire. Lê miletê me e bi moral be, bi sekna xwe, bi tekoşîna xwe e bi coş be. Çawa Rêzdar Öcalan divê ez 25 sal in li we dere me, ez ji we azadtir im, bi fikir, bi nêrîn, bi raman, bi sekna xwe her tiştî re hazir im dibêje. Lazim e miletê me jî hazir be bi sekna xwe, bi nêrîna xwe, bi ramana xwe. Dîsa dubare em we silav dikin.